Zebûra çilî. Bi sebrê min xwe daye bin siya Xwedan, wî ser min de xwe qoz kir û zariniya min wê bihîst. Ez ji çela wêran ji çim çima heriyê derxistim. Nigê min daniye li ser qeyê û gavê min qayîm qedîn kir. Strana nû kire devê min, pesindariya Xwedê me. Gelekî bibînin û bitirsin, xwe bidine bin siya Xwedan. Xwezil li wî merivî ku xwe dide bin siya Xwedan û dîna xwe nade kubara û yê xwe derewiyê girtine. Gelekin keremetê te ye ku te kirine ya Xwedan Xwedê min û fikrê te ye li ser me kesek mîna te tune. Min salix kir û wan re bigota lê bêhesab in. Qurban û diyarî te begem nekir, te guhê min vekir temam şewat û diyariya ji ber gunava te nexwast. Hingê min got, Vaye ez têm, kaxaza kitêbê de bona min nivîsar e. Ez dixwazim emrê te biqetînim ya Xwedan. Û vaye hînkirina te dilê min de ye. Min nava mixilqetê de rastî hîn kir. Min lêvê xwe neda ser hev, ya Xwedan tu zanî. Min rastiya te dilê xwe de veneşart. Aminiya te û xilaskirina te min salix kir. Û rem û rastiya te min ji mixilqetê veneşart. Dilşewatiya xwe ya Xwedan ji min dûr nexe. Bira rem û rastiya te her gav min xwey bike. Çimkî bêhesab xirabiya dora min girt, neheqiyêt min xwe min re gihand, ez nikarim wan bibim. Ji porên serê min zeftir in, dil jî min va nemaye. Ya Xwedan, bike rizqet ku min xilas kî, ya Xwedan, zû bike hewara min were. Bira şermî bin û hev re tevayî bibine rober, yê ku pey min ketine û mirina min dixwazin. De bira vegerin û şermî bin yê ku xirabiya min dixwazin. Bira şermiya xwe de ew inda bin yê ku min re hûy hûy dibêjin. Her kesê te digere bira pê te gul de û şa be. Û yê xilaskirina te hez dikin her gav bêjin Xwedan mezin e. Ez ê ku hêsîr û belengaz im lê belê bona min Xwedan xemê dike. Alîkar û xilaskirê min tu yî, Xwedêyê min derengî neke.